xwe bedelên giran buha dane û di hemû aliyan de destkeftiyên mezin û dîrokî dest xistin. Ta asta ku carnan tiştên ku li erdê pêk dihatin ji xewn û xeyalên me meztir bûn. Bêguman ev jî bi saya xwîna şehîdan û qehremaniya keç û xurtên me bû. Yek ji wan tiştên qezenckirî û destketî di milê ziman û perwerdehiya bi zimanê dayikê de bû ku ew bi serê xwe mîne şoreşeke di nava şoreşa giştî de bû. Bi derfetên û îmkanên biçûk dest pê bû ta ku gihişt asta îroyîn û perwerdehiya bi zimanê dayikê li seranserê rojavayê welat belav bû. Zarok û ciwanên me bi zimanê xwe perwerdehiya xwe dibînin. Di vê derbarê de paymengeh û zanîngeh jî hatine vekirin û em di wan baweriyan de ne ku ne ku hemû kêm û kûrtahiyên heyî di vê derbarê de wê bi domana demê re çareser û temam bibin. Bi tundî red dikin û bi ti awayî em ê nehêlin ku zimanê me têkeve bazarê wan yên siyasî de û em ji wan aliyan re dibêjin, perwerdeya bi zimanê dayikê xeta me sor e. Ziman hebûn û rûmeta me ye, ziman nasnama me ye, bê ziman jiyan nabe, şehîd namrin, şehîd namrin, şehîd namrin.